Wênesaz Hakan Yaşar ê ku li Norvecê dijî û eslê xwe ji Diyarbekirê ye, xewna xwe ya salan pêk anî û yekem pêşangeha xwe ya Bakurê Kurdistanê li dar xist. Berhemên Hakan Yaşar li nava Sûrê di qesra Zêrzevanê de hatin pêşandan. Wênesazê Kurd dibêje wî her dem dixwest li Bakurê Kurdistanê berhemên xwe bi xelkê xwe re parve bike. Eleqeye pir mezin bû. Hakan Yaşar boyaxa ku bi kar tîne ew bi xwe dihilberîne û dide zanîn ku wî bi xêzkirina karîkatûran dest bi wênesaziyê kiriye. Ez zarok bûm min dest kir min karîkatûr çêdikirin vê siftê heta ke çûm Norveç. Li Norveçê min yek katalog û albûme veneyen dît. Mirovekî Norvecî Fîguratîf klasîkî mezin li her dunê her muzê veneyê xeyane. Me çîroka wê xwend çû xoşê min. Min jî xwest ez fîguratîf fîguratîf çêkim. Min dura fikir kir ez têm Stenbol Tirkiye û me çima ez çima li Kurdistanê venakim yek li Amed vernakim. Min tev xwe sû sê heb anîn. Wênesaz Hakan Yaşar dibêje wî di berhemên xwe de cih nedaye hêmanên çanda Mezopotamyayê, lê di afirandina berhemên xwe de îlham ji çanda dewlemend û xurt a Kurdan wergirtiye. Min xwest Rönesansê bînim Amed û va jî pêşenge va pêşenge Bes ne Amedê li vê Mezopotamya engê mezin e. Klasîk fîguratîf engê mezin e. Na fikir nakim kî mirovek din dikarî pêşengek wexes mezin veke fîguratîf klasîk. Dema ev Venayan min çêdikir, min guhdarî dengbêjan dikir û îlham didan min tesvîra tesvîra jina û sewê yanî problem nebû se min yekî ji va heye her venayan min çîrokî xwe ye. Yanî ez bi tazî çêkim jî çîrokê xwe mezin e, felsefe xwe ye. Pêşangeha wênesaz Hakan Yaşar a ji 33 berheman pêk tê dê heta 28ê Mijdarê bo serdêran vekirî be û wênesazê Kurd dide zanîn ku ew ê di sala 2023an de li Diyarbekirê pêşangehek a di berhemên wî de çanda Kurdan hatiye nexşandin li dar bixe. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.